Taybet bê ixtînaqê yanî ixtînaqê wextê ku nefesayî disekinê yanî dixwaze nefesê bistênê û belkî wilo weke gotî esebûn pê re çêbê teheyyuc pê re çêbê nikaribe tu bêrê alîkar bê. Wextê çûyî cemê tu xwe bidê naskirin bêje xwe mesela bêhna xwe ferek ez ê niha ez ê alîkariyê bi te re bikim ez ê hêlim nefesa te vegerê bes min re hinekî alîkar ba. Piştî wê nare em ê çi bikin mesela ev nexweş ixtînaq pê re çêbûwa em ê mesela birêjbûna min a em ê nexweş em ê wilo bidine pêşî de û em ê bidixtênin. Wê li ser hişê xwe bê ev nexweş? Wextê destpêkê zû tu gihayetê ser hişê xwe bê. Mesela gelek nexweş hene mesela ew tiştek dikeve cihê nefesê de dixwazin nefesa xwe bistînin nikarin. Ev dest wextê tu nêzîkî wî nayî yê herî herî nêzîk yekemîn ku gihayê de ê va tişta jê re bike. Deam nefsî jê re çêbike ji bo karibê bê alîkarî bike. Destpêkê ku me gotî ino mesela tu hinekî wî pêş bixe ji bo ew tişta ku di qirkayê de derkeve û em ê bidixtênin ser pişta wî na ji bo derkeve. Em ê çawa bikin? Destpêkê we gotî milê wî na lo helketif li xwarê em ê bidixtênin aliyê jor de aliyê ku tişta ku ser amûd feqerî. A tişta ku ketî qirka wî na de bi aliyê wê de ji bo hewa wilo herê û derkeve. Em ê çawa bikin? Yek, du, sê, çar, pênc. Em ê careke dî jî çê bikin yek, du, sê, çar, pênc. Em ê du cara sê cara çê bikin wextê ku derneket em ê herina haleke dî em ê piştîna bisekina were meselen ser zikîna meselen evaya gotî navka wîna wîna ye ser navka wîna çar teliya em ê ewlo gotî buksekî çêkin ji bo bi quwet destî dî jî em ê çê bikin û em ê hinekî wî pêş bixin û û dexta wê ne bi aliyê jor de bê ne bi aliyê min de bê ji bo hewa wê qitayê derxê. Bêjin yek, du, sê, çar, pênc. Careke yek, du, sê, çar, pênc. Vê tiştî de vê herekê de ê derkevê. Gelek kes bêjin me wilo belkî derneket. Yani wextê ev tişta ketî qirka wî nada yani ser huncura sekiniye ne girtiye yani ne asê bûwa. Wextê ku asê bû ê bê bûyereke dî vê herekê ê derkevê. Tişteke dî ji bo ê mezina çênabe meselen Em tiliya xwe xine devê wana de ji bo ê mezin îhtîmala teşenoc pê re çêbê tiliya te giskê yan zimanê xwe kiskê bûyereke dî te re ya bi were çêkê. Zarokê em karin tiliya xwe xine devî nade lino zarok ne wa yew ku dibêjin ew tişta ku derkeve devî na belkî dîsa vegere qirka wî na û diranî na yanî lebenê ku dibêjin Ti tesîrê nake ku giskê. Ber wilo wextê ku tişta ku zarokê derket em karin dîsa rasan bikişên bû dîsa careke dî nekişênê qirka xwe.